Em wek ciwanên PYD'ê li herêma Cizîrê derketine vê çalakiyê basa gerok dest pê kirin. Em ji her kesî re nîşan didin ku em ciwan li ser fikir û felsefeya Rêber Apo xwe bi rêxistin dikin û li ser vî fikrî em dijîn û mezin dibin. Ji bo wê jî tecrîda ku niha faşîzma Tirk li ser Rêber Apo dimeşîne di heman demê de ev êrîşên ku li ser Çiyayê Azad û Rojavayê Kurdistanê ev ev tê ji tirseke ku dibînin çawa hemû gel û gerîlayê azad li ser vî fikrî gihîştine çi aste û çi serkeftinê bi dest xistine. Ji bo wê jî ev êrîşa tecrîda zêdetir dike her roj lê em jî ji faşîsmê re dibêjin tu carî nikare fikir û felsefeya Rêberê me bixe zindanê. Fikir û felsefeya Rêber Apo li her deverê belav bûye û her mirov xwe li ser mezin dike û ji ber ku qirêjiya te nîşan dike û em dîsa dibêjin ew ciwanê em ciwanê Rêber Apo ne û em ê her dem di nava çalakî û xebat de bin ta ku fêzîkî azadiya Rêber Apo bi dest xin û faşîzmê têk bibin û di dawiyê de em dibêjin bi rihê toldanê em ê azadiya fêzîkî Rêber Apo misoger bikin û pergala Îmraliyê têk bibin. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. لا لا. نحن رايحين لا لا يا اليوم.